دەم باش تەماشەوانên هێژا ez Cihan Zekeriya me di xelekeke nû ji programa Vîkesî binase. Kesayetiya me îro bi navê Fuad Bek e. Pizîşk û nivîskar û yek ji şoreşgerên doza Kurdistaneka serbixwe Fuad Bek. Diktor Fuad bi eslê xwe ji Çêrmûka Diyarbekirê ye. Ew kurê Hecî Qadir Hacî İbrahîm Efendî ye ku li Diyarbekirê dihatine nasîn. Xwendina xwe seretayî li Diyarbekirê kiriye û piştî wê çûye Stenbolê û herwiha jî pizîşkiya xwe li Parîsê xilas kiriye û vegeriya Diyarbekirê û pizîşkiya xwe dike. Diktor li ser pîşeya xwe gelekî zana bû û ew jî ji malbatekê bû bo rewşa wanî aborî baş bû û ji ber vê yekê wî gelek caran hejar û feqîrên Kurdan bi belaş derman dike û ji ber wilo jî hezkirina wî di dilê xelkê de gelekî mezin bû. Li sala 1990 li şaxa Diyarbekirê ew Komîta Tealiya Kurdistanê derdixe û dibe endamê rêveberiya vê komîtê. Lê piştî ku Komîta Tealiya Kurdistanê pir dibe û herwiha jî serhildana koçgirî têk diçe rêxistineka nû derdikeve bi Kurdên roşenbîr û zana dêholê. Di vê çarçoveyê de ku bi pêşeng û serokatiya Xalêd Bekê Cibrî komîteka nû tê damezrandin bi navê Istiqlala Kurdistanê ku ji çend grûpan pêk dê û navê wê yê Kurd jî Azadî bû. Diktor Fuad berpirsê Komîta Bajarê Diyarbekir bû û herwiha jî têkeliyên wî bi Kurdên Mosul û Sileymanî û yê Bilxetê berdewam bû. Berî ku serhildan dest pê bike, wî dixwest rojnameyekê derbixe bi navê Mezopotamiya. Diktor Fuad tevlî serhildana Şêx Seîdê Pîran dibe. Lê piştî ku serhildan şikest, dadgeha Istiqlal û Şerqê li Diyarbekirê hate damezrandin. Diktor Fuad jî weke gelek ji Kurdên şoreşger û roşenbîr tê girtin. Li destpêkê de dosyeya Diktor Fuad û Şêx Eyyûbê Sêberkî tê vekirin û herwiha jî Diktor Fuad hatibû girtin bi îddiaya Kurdistaneka serbixwe. Dadgeha Istiqlalê ji bo cezakirina wî ti delîlekî ciddî peyda nekirin û herwiha jî hindek delîl bi kar hînan ku di çarçoveya hiqûqî de delîl nebûn û bi hindek îddiayên sivik hate cezakirin û tuhmetbarkirin. Ji wan îddiayana got di kata serhildana Şêx Seîd de ew bi cil û bergê Kurdî de di bazara Diyarbekir de geriya û herwiha jî di lêpirsîneka xwe de got ez zaza me û ev jî weke tometbarek li ser hate hesabkirin. Di encama yekemîn ya dadgehê de hate birîn bi heqê Diktor Fuad û Şêx Eyyûbê Sêberkî. Lê Diktor Fuad xwe vê yekê nîşan dide ku ti girîngiyê nade biryara bidarvekirinê. Diktor Fuad li 17 Eprîlê sala 1925 li roja îniyê li berbangiya Sibê de li gel Şêx Eyyûb li meydana nîzik Derya Sera tê bidarvekirin. Dema ku ew şoreşgerê netewiyê Kurd tê berdarê spî serê xwe bilind dike beramber bêdengiya beden û kolanên Diyarbekir û dibêje di şevekdarî de yan hebû yan tinebû. Di nîva deştê de berê xwedaçiya û giriya nehelat heyv û piştre bersiva celladên xwe dide û dibêje kuştina bi mêranî li ser axwa xwe her dem di bîra min de bû û ev erda a ku îro em li ser tê nedarvekirin bêguman rojekê aleya serbexwebûnê li ser tê hilkişandin. Bînerên hêja ji bo berdewamiya me bişopînin û bipijrînin û abûne bikin.